Ji tevahiya dayikê xwe re em dibêjin dem baş bi hêviya ku ev dem û her çaxê wan bi kêf û xweşî were derbaskirin. Bêguman ji tevahiya guhdarê xwe re guhdar û şopînerê xwe re em dibêjin careke din em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li gundê Xenamiyê ye. Niha jî em li gel dayika xwe ne. Ji bona bêhtir jî em li ser jiyana wê nas bikin, em bi hev re wê nas bikin. Dema te xweş be. A te xweş be yadê. Çawa yadê rewşa te çi ye? Baş elhamdulillah hûn sax bin Xwedê we bistirînê Xwedê we hîn bêtir jê cî bikê wela qedê elhamdulillah. Ew jî baş e. Yadê kam te nas bikin navê te? Navê min Terfayî. Tu vê dera ji vî gundî bi xwe ye? Na wela şûniyê me. Tu şûniyê ye li vê dera hanê tu zewicî? Belê. Yadê ka ji me re behsa jiyana xwe bik. A ewil a anha. Kêfa te. Tişkî yanê dest pê dike bi kêfa te. Bi Xwedê ez ji vê wextê ji Cergîz hatim vê derê ez emrê min 18 wan bû. Belê. Êm Xwedê em hatin me pez xwedî dikir heywan bû. Em diçûn bêriyê dihatin me dew dikila me penêr çê dikir. Belê. Ev tiştana bû. Yadê we çawa dew dikila? Me sibê zû me bi şev me mastê xwe cemidan. Û sibê em radûn me meşka bû, çat me bû û me dikila. Dixist meşkê me dikila. Wê dema hanê tu kê bûn wextê we dikila? Xwedê ez û xwestiya xwe bûm. Belê. Ez û xwestiya xwe bûm. Ez 20 roja li vê dema em zilamê min çûbû eskeriyê. Belê. Em tenê bûn. Erê wele. Û xwedê me kelpîş xanî çî bûn xortê me ji tune bûn. Me pîreka kelpîş jî dibirîn û me xanî jî çê dikir. Hosta ji me lê dikir me da destê wan jî û me diseyandin jî bi kefikê. Xwedê me giş kiriye. Niha ez bêjim ev xaniyê got lê te bi xwe bi xwe te bi destê xwe çêkiriye. Erê wele vaya anha me çêkiriye. Erê wele. Te xwesiya xwe bi hev re we alîkariya Vaya xwesiya me vaya nedî. Ewil dî yek ji par re bû. Me xera kirin vir dihatin wê nedîtî me çêkiriye. Uca min bûn em çî bûn zilamê min hat uca em çûn berriyê çaya Elezîzê. Me îca li wê derê jî pez xwedî dikir. Pez bû. Em du meha li wê de diman em derdiketin ser ciha me ca ew jî penêr bû mast bû û dew bû kilam bû a ew bû. Ya dîna hezkirina te çiqasî ji pez re heye heta git te ew pez xwe giş xwedî. Xwedê ez heyan ha jê hez dikim. Ava kes tu nîro van sê şer heba berdê ez aciz im. Ez dixwazim ana hinek li ber bana me berdanaya. Erê wele. Erê Niha em bêjin dema ku we penêr wan çêdikir. Ew dema hanê tu jî tenê te çêdikir yan em hinek jî pir hebûn? Wela ewil ez û hevqesiya xwe bûn. Wextê min çûm ber riyê. Û carna jî ez tenê çûm. Carkê jî jintiyek min hebû ez di wê pev re çûm. Erê bi Xwedê. Em gelek cara çûn. Çima we dibir beriyê, çima we dibir ber Çiyayê Ebdilezîz? Ê vê de. Vê de dora vir tune bû. Na giş zadê hikûmetê bû, giş ê eslahê bû, nedihiştin. Dihatin bi zor derdixistin. Eh, me digot yala derkevin beriyê, em diçûn beriyê. Mecbûrî. Di meh li wir diman. Em di meh diman li beriyê û ja wextê giza dihat çinî jî em dadiketin biniya wê. Îca me ceh jî dixwar heya îca vê de derdiket dibû pirêzem dihatêne. Erê wele. Yadê we li wê dera ew dima ha hanê we çawa jiyan dikir? Xwedê eza bû. Ah. Me me sibê zora ba dayê xwe bikilaya. Me dew hîn xelas nedikir, me yê hevîr bikira nanê sêlê lê xistaya. Me nanê sêlê temam ne temam dikir pez di ciyê dadiket. Me îca pez didot. Me pez temam kir em çûn gundek li binyayê bû jêr got em le dîja me çû wê derê me pezê xwe av dida em dihat me firavîn dixwar dibû esir cardê. A karê me ev bû. Zarokê we jî bo re bûn ya we li mal Xwedê zarokê me ewil di sê sala tune bû. Vê taliyê zarokê me çê bû ev me me re bû wele. Belê. Eh. Te çawa wilo tensîq dikir di nav tu zaroka xwedî bike û tu pezê xwe wan ew bike. Em jî hatibûn mam wekan habûn. Em jî hatibûn. Em direviyan karê me rev bû. Me dikir, me giş dikir wele. Erê xwe me zarokên xwe jî elhemdulillah xwedî dikirin. Wele elhemdulillah me giş jî me jî xwe jî xwedî dikir û me heywanê xwe jî xwedî dikir. Yadê te behsa nanê sêlê jî kir. We çawa nanê sêlê lê dixist? Me nanê sêlê me hevîrê xwe dikir. Em sibê li wê de kuçik bûn. Li vê de tifik bûn. Belê. Xaniyê gir hebû başqe û tifik bûn. Li wê derê kuçik bûn. Me çû qirşê xwe tanî ber û me girkê xwe hildikirin bê mane û me nanê xwe lê dixistin. Nanê sêlê. Niha ew hevîrê ku we çê dikir rojek kamil dima. Na me dê dik. Êvarî çê dikin di hin heya rojanî din sibeha çê dikin. Waya ê hilatî. Belê. Eh vaya ê şikeva bû yek me lê dixist. Ew ê hilatî me re bi şev lê çî dikir. Ew ji wextê min beriyê ba me re bi sêlê lê dixist. Wextê min li gunda ma re me bi tenûrê lê dixist. Belê. Eh. Na ca nanê tenûrê xweş bi ter derdikevî yan nanê sêlê? Wallah ê sêlê jî baş bû bes taba me hek me didî hek me ça bû hema wê çaxê ez dibêm qey xweş bû. Nanê tenûrî bû xweş bû ana ka heyata ana ka. Erê Xwedê. Niha di wê dema hanê di wextê hûn diteebîn ekîd we ji xwe re navber disend îstîraha we distend. We ji xwe re herî bêtir behsa çi dikir di rûniştinê we de? Xwedê me behsa tiştek ser behsa me tune bû la giş hew ser pez bû berxa bû em ê berxê xwe sibê dam bikin û em ê hilbihêrin û em ê hewa bikin aha ev tişt bû tiştek ka behs ev bû. Heta ji sing şev bû. Te penêrê xwe çawa çêdikir? Xwedê penêr jî me dermanê penêr davê têyê heya di meya me dixist paş zûna me çî dikir sibê me dixist kamyon dihat me dixistê dibir Hesekê difrotin. Belê. We ji xwe ji malê jî çêdikir him jî we ji xwe Piştî em dihatin gund havînî me ji malê çêdikir. Wê çexê me difrot. Û wextê me dew jî dikila me dikir rûn jî me rûnê xwe jî li wê derê giş me difrot û cem dihatin gund îja me nêj xwe rêldanî. Me nêj Niha ez bêjim dew dema hûn dikin hûn ji ber rûn derdixin. Em dikilên heya rûn çê dibe. Dindirê meşkê dibin vişk hewa û cem vala dikin parzûna di rûnê me spî boz hewa derdikin. Nivişk. Na ekîd jî xweş bû. Erê wela xweş bû. Û vê taliyê vê taliyê mekîne hat. Mekîne çêbû. Îja me mekîne kirî, me sîtilek şîr, du sîtil şîr, du beroşê hewlo vê rûn jê derket başqe û ew şîrê di tirole bû. Ew heca me dikir tora, ev e me sibê dikila hindik bû. Em zû jê xilas dibû. Û ana çi heywanê te li cem te heyî? Xwedê ana tune yî. Ana me berxê dermale xwedî dikirin. Kes nemaze li zarokê me diçûn ji xwe re dixwînin. Kes tune yî sê çar bizin in û miyek. Belê. Tiştek tune. Baş tê baş zarokê xwe jî bi xwendin didin. Erê wela çûn ji xwe dixwînin elhamdulillah le zarokê me lawkê me yek çûyî rimêlan. Belê. Eh û êdî jî çûyî ana li Hesekê ca xwe birî. Yadê niha di dema berê de ji te jî xwendina xwe temam kir yan na? Em nexistin xwe. Wela law ana ji xwe em dibê nizam ca xwe bavê xwe helal bikin nekin. Me xwendkirin neda. Me xwend. Zarokê xwe bi xwendin. Elhamdulillah dixwînin wele. Çima wê dema hanê xwendin nedihiştin hûn herin yani wek adat çandek bû adat û teqalîd bû. Tune bû tune bû wê çaxê. Li beleda hebû li çîka hebû bes hema li gunda tew xelkê dikir eyb yanî. Tune bû. Yekî ji xwe têketa ber Quranê carkê wekî tune bû. Belê. Niha dê gundê ku te lê çêbû xweş e ya ev gundê hanê? Ê bi Xwedê ê lê çêbû em hîn derênê yanî me bê xweş e nek nexweş e yanî. Anekî wextê tu dirib bîna te jî lê firet bî. Bîna me lê firet bî bes wextê ca me û bavê me sax bû bêtir bû. Belê. Eh ana ca bavê me miriyê. Miriyê we jî bê. Ê em derin bîna me xwe derdixin rokê em tên malê. Belê. Erê Xwedê. Niha di dema berê de we ew terzî dirûtin We ew kirî ya na? Me dest. Tentene. Tentene min çê dikir wele. Te çawa çê dikir? Min şeltê bi elfa giş ew ê hêzar û ber ber devê wan bê mane bi sîx. Min ji go qirewîçik. Am çê dikir. Na te bi sîxek çê dikir ya di du? Na na yek di du waya kenza çê dikin ê çî kir. Eva me tentene bû yekê bû. Belê. Te çi resm li ser çê dikir? Gul. Gul hebûn biçûk, hebûn mezin bê mane orta wan mezin bû me taliya wan zirav dikirin. A ew bû. Niha dema berê jî tim hez dikirin bi elîfê wan livînê wan herî bêtir hêzar û ew bû. Lazim hêzar bi elîfê hêzar pir bana û livîn pir bana. Malak bê livîn baya digot ew mala tune yî. Çir livîn tune bûn ha. Tu yanî gewîbûn pere vir di wê de qîm nedikir. Bes tu biçiya da geriya wê malê livînê wî tune bû digot ev mal feqîr mal livînê wan tune bû. Niha em bêjin ji livînê te dema hazir anka çi maye? Hîn kulîna te cihê xwe de ye yan na? Xwedê me biçûk kiriye. Anha deh doşek in ev jî ê lef me çêkirine. Ev nih derketine mûdêla lef. A me ê berê xera kirin, me kirine vanê lef. Û me ya dam jî ser modelê. Her modelek neh derdikeve, dixwaz guhertin tê çê. Guhertin çêbûye erê wele. Ka ca ji me re behsa qîzaniya xwe bik dema tu keç bû tu hevalên xwe rûniştinên we çawa bûn? Ê bi Xwedê la bavê min Wehîd. Rûniştina me hema çî bû cam û bavê min zarokê wan dereng çêbû. Wehîd bû a mezina wan ez bûm. Ez li wê der jî şivan bûm. Na wele şivan bûm. Şivanê ber berxa bûm. Ez çûm ber berxa. Erê bi Xwedê elhemdulillah car dixweş bû. Me diçûm ber berxa. Em dihatin malê ji bi Xwedê me alî ca xwe kar jî dikir. Em tamî cergî bûn qîz jî me çû bi piştiya heylo pûş ji qesrikê tanî. Ah. A karê. Pûş wê çaxê bi çi tanî? Bi Xwedê me ê pêr wextê ku ewlak derasê diçinî me bi erbana tanî. Ev erbanê çardûlab tî wanî mezin o erbanê dûlaba nê kewçika. A me bi wana tanî. Û vê tayîja girin kêm dibû ca me ji xwe re çû piştiya tanî. Eh seriya. Li wê dema hanê tu kê hûn diçûn? Tu kesên malê ya tu hevalê xwe bû? Na ez û hevalê xwe bûm. Gundî bi giş pîrek bû, keçik bûm pev re diçûn û pev re dihatin. Belê. Erê wele. Ka ca ji me re bêj wê dema hûn keçik bûn niha rûniştinê we jî xweş bûn ne wilo? Erê wele xweş. We behsa çi dikir? We tiştî pêkenok digotin yan dengbêjî we ji xwe re distira? Xwedê la me distira me çi dikir bes êm ana hişê min nemaye. Bi Xwedê giş bîra min çûyê. Te ji bîr kirine Erê bi Xwedê min ji bîr kirine. Niha hevalê te ji wê dema hanê heta anka bi te re nin. Yanî tu wan dibîni hûn li hev rûdinê. Xwedê yek heba carna wextên me re der wê derê ji dûr van de ya azayak bû ya çîkek da çîkek bû yek heba em wan hevdû dibînin. Belê. Em li dera hevdû dibînin yanî. Tişt kêfxweş dibe, tiştê we jî tên bîra we. Erê welleh, erê bi Xwedê em gelkî ji hev hez dikê. Û niha em bêjin jiyana te li vî gundî hanê çawa ye, tu cîranên te ê derdora te. Welleh elhemdullah. Em giş ji hev re baş in li vê derê. Erê hûn ji hev razî ne. Erê welleh em giş ji hev razî ne. Elhemdullah cîranê me em giş feqîr in. A malik tenê av ne feqîra hatin ji ay serê Kubanê ne. Levanê dim giş ê berê ne ê cim hev in. Erê welleh. Ka ji me behsa jiyana xwe ya bo bike. Ê bi Xwedê a min. Hezkirinê kir layê apê te bû. Ê bi Xwedê layê apê min e. Ne ne le ew bavên pismamê hev in. Ê bi Xwedê me na ew li vê der bû heylo ez li şûniyê bûm. Hezkirin tune bû. Xwedê bes kir nisîb a we rê Xwedê kir nisîb em hatin. Xwedê we ji hev ir bihêle û emrekî dirêj jî ji bona we. Stirînê. İnşallah tim û daîm jî jiyana we bi kêf û xweşî be. İnşallah we jî bi kêf û xweşî be. Xwedê Teala hîn we rakir çi kir. Yadê gotinek te hey tu bixwaz bêj kerem bikbêj. Xwedê tiştekî min tune kişka. Ma zê çi bêjim. Saeta te xweş bi dîsa gelekî spas ji bo me. Awe ji spas ji we jî rê Xwedê we bistirînê Xwedê hîn çika we bilind bike înşallah. Xwedê we bigihînî meqsed û mirada înşallah. Bînerên hêja û delal ji xwe me jiyana dayika xwe Terfa jî nas kir. Pir tiştî xweş di jiyana wê de derbas bû. Ji bona wê jî temenekî dirêj ji bona wê em hêvîdar dikin û bi hêvîna ku jiyana wê jî û jiyana hemû dayikên me bi kêf û xweşiyê were derbas kirin. Niha jî xeleka me bi dawî dibe û em dibêjin hûn her şad bibin.